gelek ji xwedîkar û sinetên Rojavayê Kurdistanê piştî krîza Sûriyê berê xwedan Başûrê Kurdistanê û dest bi heman kar kirin û yek ji van karan karê çêkirina şêrînî ku ev kar li Rojavayê Kurdistanê di van salên dawî de pêş ketibû. Li Rojava me dikir karê bav pîrî me pê îş dikim vê îşî peqlawa û kêk durust dikin. Li Sûriyê jî aynen li Rojava peqlawa dukanê me peqlawa hebû me durust dikir. Tiştê xwe me Sûrî me çêtkir me vêrekê çêkir me xelk elemand va karê me va şîraniyan yani baklava şekil an baklavê cîz û fıstık û ew bes baklava. Ev şêrînî bûye cihê dilxweşiyê li cem kiryar û mişteriyên Başûrê Kurdistanê ku ew dibêjin gorêjeya şeker divê coreya şêrînî û peqlawê de kêm e û bi vî awayî ew ziyanê nagihîne tenduristiya mirovan. ئەمە زۆر جار سەردانی ئێرە دەکەین و سعرەکەشیان مناسبە و پێمان خۆشە زیاتر مناسب بکەم بەڕاستی وەس ئیدارایی خەڵکەکەی خەڵک دەیکڕی خەڵک لۆ مناسبات و جێژن و عیاد و ئەو شتانە خەڵک دەیکڕی لەبەرەوەی زیاتر نسبەی شیرنەکەی لە شیرنەمەنیەکانی تکە خەفیفتر و باشترە. ڕاستی فەرق هەیە یعنی شیرینی وانە لەگە شیرینی عێراقی فەرقێکی زۆری هەیە ئەم زۆر دێم لێرەش دەکڕم. فرق زين نسبة الشيريني شكري أو كمتري إيوانا ملاحظة أو مكردية. Divê kargeha şêrînî de bêtir ji 20 karmendên Rojavayê Kurdistanê kar dikin û piraniya coreyên şêrînî û peqlawê çê dikin û pêşkêşî muşteriyan dikin. Tevî talbûna ku li ser Rojavayê Kurdistanê derbas dibe ev xortîhanê hîn jî şêrîniyê çê dikin û tekez dikin ku li jiyanê xweşî jî heye. Dilxwaz bi helewî Roda û Hewlêr.